Careke din ji xelekek nû ji xelekên bernameya Mehvanê Mala We ev dem û hemî demê we xweş bine temaşevan û bînerên ezîz. Careke din bi xelekek nû em bi hev re ne. Bîner û temaşevanên hêja îro em li mehvanê Dayika Emîne ne. Dayika Emîne îro çi ji me re amade kiriye û em ê fêrî kîjan xwarinê bibin û sohbetên xweş em ê bi dayikê re îro derbas bikin. Em bi hev re derbasî gel dayikê bibin û bi hev re sohbetê xwe bi yadê re dest pê bikin. Belê bîner û temaşevanên hêja me got ku îro em mehvanê dayika Emîne ne. Îro şîva yadê çi ye û yadê çi hazir kiriye? Em mênha bi hev re nas bikin lê destpêkê yadê ji bo te dem baş, tu çawa yî, rewşa te çawa ye? Wela em baş in hemla, hema hûn ji me re sax bin, Xwedê emrê we dirêj ke. Xwedê em baş in. Gelek spas. Baş bin, em jî baş in, sax bin. Spas dikim yadê îro yadê xwe bi cil û bergê kurdî xemilandiye pir xweşik derketine yadê gelek ciwan e. Kêfa min cilê kurdî re gelkî tê wela. Belê rast e pir jî li te hatine û girêdana serê te jî gelek xweşik e wela yadê. Sax bin Rebî çavê we xweşik e. Gelek spas belê îro min û yadê xwe bi cil û bergên kurdî xemilandiye Newroz jî tê yadê me ji niha ve kiriye Newroz. Yê kurdan e keçê kurdan e xweş e wela tiştekî xweş e. Gelek spas yadê belê yadê Me got îro em mehvanê te ne, kêfxweş bûm ku mehvanê dayikên şêrîn û ezîz weke te. Gelekî bi xêr û silamet, wela tişteka xweş e ji min re. Gelek spas, spas dikim. Xweş e wela. Sax bî. Belê yadê ji xwe êdî meha Remezanê jî derbasî nîv bûye, nîv çû û nîv maye jî. Rojî destpêkê yadê çawa bi wir derbas bû, xweş bû? Îsal jî biharê de hat. Bi Xwedê rojî xweş e maşallah ji Xwedê re em pê nehsin. Yanî em dibê fitar jî em ne tîne ne birçî ne. Ji ber em di xênî de ne jî sal jî xweş e û gelekî xweş e û vê Remezana hana cimî'ê umeta Muhemed ehlî îman û ê derdorê hemûa pîroz dikim bêhtirî xwe em li serokê netewî pîroz dikin li girila li hevarê çeperê şer û li cimî'ê dinyayê ku ê li me dieyşênê em li wan teveka pîroz dikin. Belê yadê spas li we jî pîroz bê. Hûn sax bin ji min re Xwedê emrê we dirêj ke Rebbî. Weka gotî em çawa çêkin Xwedê mistikur xwarin law. Em hinekî kezeb şewitîne ev şerê ha ser serê me ya. Li vê min bi cê hal wê û bi milet qeleha ma heta kengî wê hal wê bê. Hêvîdar in ku Xwedê avekî li vî agirî bike yadê. Amîn amîn înşaellah wê çêbê bi izna Xwedê. Hêvîdar in. Belê yadê îro şîva te çi ye? Ji xwe rojî ye, xwarinên dayik bi çêkirina xwarina re gelekî mijûl bin. Îşev şîva te çi ye yadê? Bi Xwedê şîva me tişteke kurdî ye û kevnare ye. Yanî hê pîrka min hebû, diya min hebû, tev çûne rehmetê, rehma Xwedê li miriye hazira û guhdêra hemûa bê. Me hîr çêdikirin keça me dew bû berê. Dewê xwe dikelandin ew sîtlê mezin ser êgir dikirin ew dew berdanê û tev dida û danê xwe tê de dikelandin. Ma çiqa xweş bû. Ew dew ser disê xwe çêdikirin. Aa dewê me me çêdikirin meşk bûn berê. Bûa meşka dikilandin, dikirine sîtila û li ser agir didanîn û dan xav dikirine nav de. Derdê te jî ew meşk dîtine, we jî tê de şoxilîne. Meşka me ya min bi xwe jî hebû. Bi Xwedê em fecrê dirabûne li mêjê me li mêj dikir û em nedivegerane nav ciha heta careke dî eşayê, ser linga. Di wê tavê de carna meha Remezanê jî ser we de dihat yadê. Havînî min dîtiye. Havînî, kelkela havînî de me rojî girtiye û bi Xwedê me digirt. Te'b bû, we xwarin jî çêdikir. Yadê wê çaxê xwarinê taybet bi rojiyê hebûn. Bi Xwedê keça em dema havînî de Em ser werzê me hebûn, ji te re bêjim buxçê me hebûn, bacan, tiştê ji buxça tê hebû bêhtirî xwe himeta me li ser tiştê wilo bûn. Me dikirine tirşik, ev me hîr gelek me çêdikir di havînî de. Tiştê wilo yanî çikin wextê dihate payîzî dihate vir de dermale hebûn. Me dermale digurandin û goştê dermala bû, di ber ê sewêl çêdibû. Yanî kurmanciya me wilo bû, dema me ne weke ya diya me bû. Dema me xweştir ji ya diya me bû. Ya diya me jî xweştir ekîde ji ya pîrka me bû. Her demek û ferqa yê ji dema dîtir heye. Her demekî demeke wê heye. Dema îro vêca. Ji xwe dibê ma ev çi ye hûn dikin. Lê zarwê min kul û meraqê vê ne. Ah. Got li wê dê nevîkine me hene. Ez dîtim li vir digot dibêjê xwarina dadê gelkî xweş e. Dawê li diya xwe dikin ka xwarina dadê ji me re çêke. Ê ew nizane çê. Na na me hîr, kutilk, tiştê giran me çêdikirin. Dibê teftî dema diya me wa de digo dana danê dana nîsk. Goştê hestoa bû, nehk bûn, genim bû, nîsk bûn. Di nav hev de me çê dikir. Vêca payîz bû hat rabû min got wellehî zê îro li vê dê dibe teftî. Ez ê teftîke we çêkim. Guhêwa ma belka çêke welo ev me çêkirî ji hingî ve xwarina dadê xweş. Xwarina dadê eciband. Belê ya de ka îro me hîrê ku tu çêkê tê çawa çêkê te çi xistiye nav de? Me me danê xwe kelandiya. Berê te kelandiye ya dê? Berê min kelam helandiye nê av tê de nemaya gelekî keliya gelekî xweş çêbûya maşallah ji Xwedê re. Vêca ez ê nakelênim ji min nayê. Belê berê hatiye kelandin. Na na mast jî tê kelandin. Mast jî tê kelandin. Bi du terîqane xwe çêdibe ya dê ya kelandî û mastê edî. Ew ya tehbê ya. Rastî ew jî xweş e. Got got dew ev mastê xwe me kelandibana wî gelekî xweş bana. Ev niha mast te nekelandiye mastê. Na na nekelandiye bi xwedê min stilkê berda Selahî. Hava min Selahî de tev da. Gerek hek qenc tev dê ya dê. A a gel qenc çi. Selahiyê ya dê wê heqa xweş ke. Newlo. Erê. Tên hev ce mast berdê serê ya dê. A hava min berda sar. Min av naniye debirxim nakî. Û piştî te mast di berdê ser wê çi tê niha Ez ê vêce tevdim, bê tifaq ji ba Xwedê. Qenc tevdim, vêce got tîr bê, peşik av lê zêde dikin. An mast nêdî em ê lê zêde kin. Erê yek çawa hijê bikê? Erê ser kêfa te ye vêce. Vêce hinek hene his sîra dikin û hinek hene dibê bere bê sîr bin. Heme di mala me de hineka sîr nedixwar. Lê axlebêya sîr dixwarin. Vê qenc bê tevdan şaltê tê de çênebin. Ya dê ya mastê kelandî jî enî wek vê tê çêkirin? A ew jî tê çêkê heta halo tîr bibê û danê wêna jî halo bihelihê. Erê. Vêca bi sîrê min jî hene. Ê kutayî ne hazir in. Çiqas sîr hûn dixin nav de yadê? Xwedê hesab malê dimînê. Tu hej sîra dikî? Normal yadê. Normal e. Yanî hem ev çêkirina gelek e. Na yadê tamam. Gelek e neh gelek e. Belkî gelek bê jî. Ez hinkî bikimê de. Belê yek nîvî bixê. Ha halo. Besa ne wilo. Hinek hene gelkî hijê nakin. Yanî ferq dike kîja mast bê wexta hûn dixin nav mehîrê de? Yanî mastê çêleka bê, pez bê? Mastê çêleka keça em sivik e û şêrîn e. Wilo tu dibêjî tehm tê de nîne. Lê eme ê meha maşallah qudreta Rebê hemû rûn e bi tehm e, tehma nîvişk jê tê. Tehma wê xweştir e. Bihatire û xweştire û tişteke xweş e ya meha. Belê edê we jî berê çê dikir yanî we mast ser destê xwe çê dikir. A a xerî keça min wela min mast çê kiriya, min penîr çê kiriya, min lorik çê kiriya, min jajî çê kiriya, me sîr kes dana. Yanî me kiriye şixulê gunda welleh me dikir keça min ne diqedeha ji me re. Xweş jî bû ya dê tiştê ser dista tê çêkirin bereka wê heye tema wê heye. Keça mala ku sewalê wan nebane li gunda digot na feqîr in. Yanî perê te girêdayî jî nebane sewalê te hebana halê te xweş bû. Mêvankî te hatibana xweş bû. Li mêşê xwedî dikirin mêşê hingiv xwedî nekirina bes ê cîranê me wa hebûn. Tiştê li ba wa li ba me jî hebû. Wilo bû. Mêvanekî te hatibane seferî, zerkek mast şaltî kirî bi şikê malê, tepsikek hingiv ew carna bavê Xerîdîn dibê xwarina bêdû. Digo xwarina bêdû ji me re bênin. Vêca tê deynê ber wa qalibek hêk qelênê nav de deynê û tê diqedimênê ber yanî ava tu nagihê sewala tu bigirênê an heywanê biçûk tu bigirênê. Ev tiştê ji malê ev hebûn. Her malekê ev lê hebû. Yanî ev niha hazir bû yan tê tiştekî dî lê zêde? Hazir bû. Ha halo hazir bû. Vêca tê em fitirîn bêtifaq. Min li bek xwê lê kiriya li pisîrara ne gelek. Wê tê tê ji xwe re tozek hinek hene. Yak çawa hijê bikê. A. Niha deq di min re ya û bavê Xêredîn re ya. Silametî wê ya dê. Sax bê Xwedê emrê we ji me re dirêj bike. Em nikarin şor û li qasî bixwin. Em mecbûr in bi hizir çêdikin. Lê ê weka we hûn karin tozeke zêde lê kin. Belê bînerê me ji xwe ya dê kutilk jî li pêşiya me hazir hene. Erê. Te ev kutilk çawa çêkirin ya dê? Ev kutilk keçam ev ne ê kelandî ne. Ê kelandî jî hene û ev bi şiklekî dî çêdibin. Ê kelandî hûrkê savêr û ê sind. Sind de şîşe çi dibêjinê her cihekî. Wa tevl û hev dikin û dinimênin qewî ne ew ne. Û kutilkê xwe pê çêdikin û dikavêjine nav avê dikelêne. Ew kutilkê kelanîne tê kelênê û nû qelênê. Evna hûrkê savêr tenê ye û patata. Patat dixine nav de. A patata em dikelênin û robotê dikin û em pê dikine nav de, em pê distirihin. Patat û ew dankê te. Patat û dankê savêr ê zina û vê tê qenc strihê heta tu bêjî xilas. Hinekî stran ji vê re divê. Û tê dankê xwe jî başqe goştê te ye û pîvaz e. Kîjan goşt dikevê nav de ya dê? Bi xwedê keça me bi xwe ser goştê sewêl çêkiriye. Ev ê ser goştê sewalan e, ê golika ye. Mesela kîlo goşt teqrîbê nîv kîlo pîvaz. Hinek hene bi kîlokê bi kîlokê çêdikin. Yek vêce çilo hijê bike yek wilo çêdike. Qevdikek beqdûnis e û xwê ye û bîber wana jî tê avêjê tewabilê ser destê te dimênê. Tu hiş çi dikê tê lê kê kem kesîratê te jî li mal hebin tê avêjê nav. Û tê dankê te hazir e vêce tê çêkê tê vêce vana bi dest xwe re qelênê. Nayêne kelandin ev. Got tu bikê nava vê ferdin erê lê gilkî xweş in. Belê bîner û temaşevanên hêja niha jî sifriya me îftarê hazir bûye. Em bêjin yadê destê te jî sax bê, malî ava bê. Gelek spas yadê ku îro em bi hev re fêrî xwarina Yek ji xwarinê me kevnar e ku ew jî yek ji çanda me ye. Em vêjin destê we sax be yadê. Ê be sax te hê we nexwariye ez bêjim saet û nosî canê hûn bixwin rebî ser çavê min hatin. Gelekî bi xêr û silamet gelek rojê diyê halo min pevre derbas kin. Hêvîdar im bi xweşî. Belê yadê destê te sax be malê ava bê. Nosî can bê rebî xwedê emrê we dirêj ke keça. Gelek spas. Hûn sax bin ji min re her û her hûn sax bin. Belê bîner û temaşevanên hêja em jî li vir xatir dixwazin. Gihiştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bi dayikek nû re em ê bi hev re bin. Her şad û bextewar bin.